Ev qerebalixa hûn dibînin, Festîvala Hevregezxwazan e ku her sal tê lidarxistin bi boneya meha şanaziyê. Her sal di meha şanaziyê de anku Pride Month, Emrîkî serqal in bi ahengên corewcor wekû vê festîvala bi navê Capital Pride Festival. Li seranserî Emerîka festîvalên bi vî rengî tên lidarxistin. Lê li Washingtona paytext ev çend roj e cade pir in bi kesên hevregezxwaz û piştgirin wan. Min dixwest endamê di vê civatê bibînim û danûstanê digel xelkê wê bikim, da ku ez bibînim ka ew çi dikin û çawa nûneriya xwe dikin. Festîvalên hevregezxwazan yên bi vî rengî ne tenê derfetek e ji bo nêzîkirina civakê, lê her wisa derfet e ji bo kompaniyên mezin ku li festîvalê tiştên kompaniya xwe difiroşin. Eric Barrios, gencekî hevregezxwaz, Serbora xwe bi bînerên Dengê Amerîka re parve dike û behsa wê yekê dike ka çawa karîbû piştî van çend salan ji veşartina kesayetiya xwe tevlî civaka hevregezxwazan be. Ez berê ji xwe ditirsiyam. Berî du salan ez dihatim nav civaka hevregezxwazan û min dipirsî ev çi ye? Şanaziya hevregezxwazan çi ye? Lê niha ez hest bi aramiyê di navê vê civakê dikim. Ew hêzê didin me. Ji bo kesên wekû Eric, quristirîn tişt ew e ji malbata xwe re bêjin ku ew hevregezxwaz in. Ta niha jî gelek malbatên Emerîkî hene vê yekê qebûl nakin. Tê bîra min dema min ji dayika xwe re got ez hevregezxwaz im, yek ji quristirîn biryarên jiyana min bû. Lê piştî vê yekê pêwendiyên min li gel dayika min bihêztir bûn. Gelek caran demê mirov piştgiriya mafê hevregezxwazan dike, yek rastî rexneyên tund tê di hundirê malbat û civaka xwe de. Lê gelek kes dibînin ku piştgiriya hevregezxwazan Piştgiriya mafê mirov e. Wekû Galen Griffin bo nimûne, ew ne hevregezxwaz e, lê dibîne ku piştgiriya wan erkekê mirovahî ye. Eger tu ji tiştekî hez nakî, lê karîgeriyê li ser jiyana te nake, tu nabe li dijî wê baxivî. Bo nimûne, ez goşt naxwim, lê ez ji wan kesên ku goşt dixwin nabêjim bes e goşt bixwin. Tirsa ji hevregezxwaziyê anku homofobya tiştek e ku li seranserî cîhanê heye. Li welatekê wekû Amerîka jî bi qasî piştgirin wan her wesa dijber jî hene. Gelek piştgirin LGBTQ dibêjin ku ev dijberatiye ji nezanebûnê tê. Li gor nêrîna min eger ew ji temenekî piçûk da wan fêr bikin tirs namîne. Demê yek ji piçûkanî fêrî seksên cîawaz bin Pêşketîn wê zêdetir bibe. Demê ez zarok bûm, dê û bavê min behsê seks digel min nekirin. Ji ber vê yekê bo demekî dirêj ez dijî seksê bûm. Eger em zarokan fêr bikin wateya hevregezxwaz çi ye, ew li dijî wê nabin. Hêjta astengiyên li ber dem hevregezxwazan ne kêm in. Hêjta têgihiştina li hevregezxwazan pir e bi tirs. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.